derketiye holê wekî meziniya wê tê binavkirin. Enerjiya ku ji erdhejeke hêza wê 8 an jî mezintir derdikeve holê hema bi qasî nirxistine. Dema ku mirov ji fezayê lê dinere cîhan, tişta ku li vira nayê dîtin ew e ku ser rûyê wê ne yekpare ye û ji tebeqeyên mezin û biçûk pêk tê û ev tebeqe tim di nav tevgerê de ne. Di navenda Okyanûsa Atlasê de du ji van tebeqeyan ji hev vediqetin. Magmaya germ a ji dendika cîhanê ber bi jor ve hildikişe zorê dide wan. Gomeyên hîn ku germ in dema dicemidin valahiya nava tebeqeyan dadigirin. Li hin deran ev bilindiya nava Atlantîkê derdikeve ser deryayê. Wekî mînak li Îzlandayê. Girav li vira salê 5 santîmetre mezin dibe, ji ber ku tebeqe li vira ji hev vediqetin. Sedema hema her roj hejandina Îzlandayê ev e. Lê ji ber ku hejandinê pir biçûk in hema bêjin qet zerar çênabe. Erdhejên hîn xurtir li deverên ku tebeqeyên tektonîk li hev dikevin çêdibin. Wek mînak li Asyayê 8000 kîlometre dirêj e. Tebeqeya Hîndê li vira di binê Ewrasyayê de dirêj dibe. Hêza mezin a ku li vira derdikeve holê li çiyayê Hîmalaya kom dibe. Di çiyayan de li sînorên tebeqeyan rageşiya zêde pêk tê û dema ku pir zêde dibe jî wekî erdhej ev enerjî derdikeve holê. Herî dawî di sala 2015 de erdheja meziniya wê 7.5 li Nepalê xanî û pîrozgeh bi erdê re kirin yek. Bi hezara mirovan jiyana xwe winda kir. Li peravên Japonya jî du tebeqe ber bi hev ve diherikin. Ber bi kûrahiya erdê ve noq dibin. Şeklê tebeqeyekê diguhere. Heger rageşî ber bi dawiyê ve be yek ji felaketên herî mezin ên xwezayê pêk tê, tsunamî. Di sala 2011 de li peravên rojhilatê Japonya tsunamiya xerabkar wisa çêbibû. Herêma peravê bi hilweşînek mezin re rûbirû ma. 18,000 kesî canê xwe ji dest da. Li bendê ne ku li peravên rojavayê Dewletên Yekbûyên Amerîka jî erdhej çêbibe. Li vira di binê xeta şikestî ya San Andreas de ji serî heta dawiya xetê bi qasî 1000 kîlometreyî du tebeqe ji hev qut bûne û her demê ne di rewşa xetek rast de ne. Her du tebeqe li hin deran li hev dikevin. Li vê derê enerjiyek mezin kom bûye. Li gorî lêkolîneran hemû herêm li ser kûpek barûdê rûniştiye. Tebeqeyên qalikê erdê tim di nav tevgerê de ne. Ji ber vê bi taybetî di sînorê van tebeqeyan de tim û tim hejandina cîhanê dewam dike.